Em ê behsa navçeyeke Westanê ya Wanê jî bikin ku bi hatina buharê re guldexwînan belkî hûn bêjin çi ye bi navê gula şilêr têye naskirin xemilî ye. Temenê vê gulê jî di nava 15 û 20 rojan de ye ku weke mizgîniya buharê têye zanîn. Xelkên herêmê û kesên ku ji xwezayê hez dikin wênekêş ji bo dîtina wê riyekî dûr didin ber xwe. Em li van dîmenan ku ji aliyê Ajansa Mezopotamyayê ve hatiye kişandin bînin ser ekranên we. Dewre.